Ev dem û hemû demêvan xêr û xweş bin bînerên hêja. Bernama Kevneşopên me ser Berbang TV wek her car mêvanê we ye û ez pîşkêşvana wê Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Temaşevanê hêja, mêvana min e îro hûn baş lê nas dikin, gelek jî stranê wê re nas in. Mêvana min e îro hunermend, dengbêj Xana Zezê ye. Ez bi xwe jî Xana Zezê nas dikim. Em ji dewletekî ne, ji welatekî ne. Me hev re gelek jî kar kiriye. Keda wî, xizmeta wî di karê milet de pir e. Niha jî niha jî Xana Zezê li Belçîka rûdinê bajarê Liyêjê de. Dîsa vir jî em dîsa yanî cînarê hev in. Hunermenda me ye hêja Xana Zezê tu bi xêr hatî ser çawa ser sera hatî. Em gelek şane îro tu bûyî mêvanê Berbang TV. Ez jî we re dixwazim xweşbextiyê, silavê we ser serê min, ser çavê min. Cara yekemîn ez dixwazim silavê şîrin şîrin bişînim welatê Şengalê re, Lalişa Nûranî re, rû spiyê me yê bermêrgê rûniştine, koçek şêx pîrê me, xas qelenderê me re wekî hezarê sala ye dîroka me Êzdîxanê xwe parastin derxistin heta vê rojê wekî 1460 sala jî bin fermana dabûn lê em man bi saya serê wana wana em xilas kirin û em derketine vê hênê hêna 21-ê em gelek ji wana serbilind in û ez bejna xwe ber wana ditewînim, bejna xwe ber miletê xwe qereman şêr Êzdîxanê ditewînim wekî wana xûna xwe rêt ew axa Şengalê, axa Mesopotamyayê, Babîlonyayê, dîroka me ji wê derê tê, timam pê xûna Êzdî me hatiye hevandinê. Spas, spas xwişka xanê, gelek gelek spas, dîsa carekî dibêjim hûn bi xêr hatine. Min hêja got çaxê gelek ji te te nas dikin wek stranbêj, wek hunermend. Lê ez îro dixwazim em hinekî dereqa bi şexsî bira yê temaşevanê me te nas kin. Dema jî dibêjim xêncî ku tu hunermend î lê berê her tiştî xwişka xanê te pîr î û ez dixwazim bêjim tu çi pîr î, ji kîjan malê yî û kal bavê te ji ku hatine? Kerem ke. Ez pîr im rast e terêq im mala diya me. Dê bavê min ji yaliyê Tirkiya Surmeliyê ferman axtê bû hêna 14 15 xezeb bû nebera Osmaniyê de miletê me bi saya serê Cangîra xwe û Siba xwe Xetîba xwe ev Cangîra xwe kurê Xetîba xwe ye hingê bavê kalkê min Pîrhacî û Pîrzade pîrê Xetîb axa bûn û pîrê Cangîr axa bûn. Êla wana wê derê 40 gundê Êzdiya bin qolê Cangîr axa dabûn. Î ferman axtê rabû hingê fermana biborîne fermana sala 15 dibêjî erê? Belê erê ez evê dîroka xwe hevekî tînim ber miletê xwe û xêrxwazê xwe, dostê xwe, kê miletê me hez dike, kê ola me, dînê me. Na rast e ez heqaza dixwazim tu salê bêjin çaxê milet bizanbe kîjan salê ye sala 15. 15 axtê zanî tevî Ermeniya bû ferman Osmaniyê qera Ermeniya û ya Êzdiya jî ser re da wê derê hingê eva dîrokê de zanin dinê jî dî zane. Cangîr axa bi saya serê Ûsib axa jî Êzdîxana me çi mabû îdî çi kê rev bes kê kemê Firatê de wira Herezê de çûn ro de kê xilas bû yanê timam derketin hatin alî bi îzna Rûs Rûs hingê Nîkale îzin da wekî em wira nisticevin aliyê Kafkasyayê. Îcar em wê derê yanê gundê me Êzdiya çêbû. Êzdîxan timam yanê hatin nîvî bêjim çayê Elegezê, çayê Girîdaxê, wira çayê Quribxazê ye yanê Qunde saze ev timam wana cîwar bûn belê. Cîwar bûn timam wê derê. Ez dixwazim xalê biborîne ez dixwazim tu gelî kalkê xwe bikî. Kalkê min bavê kalkê min Pîrhacî bû. Wê derê axtê bêjim ne min got ew pîrê Cangîr axa bû, pîrê Xetîb axa bû. Ew çimkî ewana mirîdê mala bavê min bûn, pîrê beriya bûn. Îcar axtê bû hêna fermanê de navê çi ye? Timê mirîdxana êla giran. Em Pîranî, şêxanî, edebî xulamê mirîdxanê ne. Mirîdxane nîbe em tune ne yanê terîqetî tune ye yanê em wana re xulamtiyê dikin. Î navê çi ye ewî gazî wana kir got pîrê min yanê em çi bikin çi dîwan dîwana xwe danîn şêwr kirin. Paşê wê dîwanê êdî wê derê Osmanî dibêjim giyandin gundê kalkê min re giyandin wê derê bavê kalkê min Pîr Hacî re. Pîr Hacî. Anîn dane gund rêzê dane sekinandinê de got gerekî dînê xwe derbasî ser dînê Sirmaniyê bikî. Îca bavê kalkê min rabû got hol hola Siltan Êzîdê sor e. Ez 72 govek bavê xwe da Êzdî me û dînê xwe tu wexta tu dar nadime dîn darê de. Sê cara ewî ew gilî got pêşî anîn qela germ. Zor xwe jirandin ser serê wî danîn. Digot xuşe xuşa eva tê dîtibûn. Yani wê hênê ev gilî hat gihîşte me de aha. Herî min jî bihîstiye gelek cara ev tişt. Îcar navê çi ye wê hênê ew kê anîn dînaxdayê nayê rayê de timam êl eşîret wî dinêre wekî yanê ser wî maye qirarê dîn pirs timam ew bû terîqetî anîn serê wî şûr kirin. Leyla xwişka min. Î serê wî gulor dibû digot hol hol e hol hol e hol hol e. Erê tawus Rehme lê be nava cinetê de be. Miriyê me timama be Leyla. Miriyê me timam ev êzdîxana me timam malê timama de ev çêbûye ev xezeb. Ev fermana wekî anîne serê me êzdiya de. Em qelandin, kokmîş kirin, îja em naka gursek bira mane. Îja raxtê kalkê me ew kirin, digo îja gotin jî, go anîbûn serê wî hildabûn, digo biribûn Şengalê de xwe bawî jî digo çêkiribûne, tiştekî haye. Îda ça dibêje fermanê lê da, fermanê lê da ça dibêje brûsk û bagerê felekê ça dibêje Fermana felekê hate ser me kê ma kê. Xanê îcar eva kalkê te bû vira bêjin walê remelê be çû elê lê ku erê bû şehîd ket e paşê bav kalkê te malbetê hildide direve tê Ermenistanê. Îcar wê derê navê çi ye tevî malbet çi dimîne. Axir ne min te re got wê derê digotin 40 gundê Cangîr Axa bûye îcar terîqetê jî ew pîrê beriya wê derê bûne. Îcar pirsa xwe cêwra xwe timam şiklê wî jî heye yanê fotoyê da ew timam terîxa wî ew wî defter jî ser wî heye. Dikarim a nîşa tekim. Stefan dikarî bîne broşûreke biçûk e wê derê. Tu dirêj ke heta erê baş. Erê. Ew broşûrê wira tê bibînî bîne. Î ez dixwazim bêjim wê deqê de êdî pîranî jî şêxanî jî xwe nişte cî kirin. Aha eva ye eva ye. Eva wekî ser wî pûç kîstînî Pîrê barî eva bira. Dereqa kalkî de nivîsiye eva tişt. A bira lê kiriye Pîr Hacî. Belê belê. Eva defter pasvişe yîmû yan eva Urusî. Belê pêşkêş. Baş. Çîroka xwe dirêj ke erê. Belê spas erê. Îcar ez dixwazim bêjim xwişka xwe re girê ha bêjim. Milet hingê timam hev re bûn îdî. Kuştin mirin îdî yek bû, yek bû. Îcar digotin digot Hecî zarê wan roja diçûn bêşikê dumeyî, sêmeyî digot gilî dikirin. Digot yek jî navê çi ye? Digot zara xwe danîbûye. Tirsa rihê xwe wekî xwe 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 banz de. Îja digot paş de wextê hatiye bibe digot ew tune bûye êdî ew zarok. Zaroka dest min yanî sava. Îja hûn hatine hatine Ermenistanê erê kîjan gundî de hatin? Hatine Ermenistanê ez ê bijime xwişka xwe de Quribxazê xwe cî kirin. Zanî çima jî? Çimkî ne çiyayê wextê dibêjin Elegezê çiyayê Araratê Araratê. Erê gidî dax dibêjin te fam kir? Îcar ev çiya yanê hêlm gulma welat, welatê bav kala, bav kala yê serê xwe dan, xûna xwe dan, yê bû xwe rê hineka. A çat bê axtê yê dereke bê te mal der xeberî te de te têke çola û em ha bêxwayî man, bêxwayî man law. Em çi bikin me? Hate cê min rabû riyê min isa be yanî isa. Hate cê min a saeta te xweş be. Asa jiyana me ha derbas bû yanê eva aliyê bavê kalkê min de jenerasyonek yek ne yek e. Paşê kalkê min e Pîr Hacî. Pîr Abbas. Ew kurê Pîr Hacî ye. Kurê Pîr Hacî ye. Ya pê re digotin ew îdî hatine Tilbîsê cî bûn digotin Pîr Abbasê Borboro. Borboro yanê dikire borebor şev ew digotin. Î serrîşî digotin. Erê rame kalendara wî jî sername de jî lê kirine. Belê belê min e. Wekî te dîtibe jî. Piştre bavê te ye erê xanê paş piştre bavê te tê. Piştre bavê erê demek bavê kalkê min Pîr Hacî paşê Pîr Abbas Pîr Abbasê Borbore paşê Xelîl bavê min paşê ez ya çara paşê zarê min yê pênca paşê nefî asa jenerasyona me esa çû pêş ketin. Îcar Leyla xwişka min hingê tu jî zanî ez jî zanim. Jiyana me gele em neqeba ça dibêje hêna berê de bûn û neqeba progresê de bûn. Progres jî tu zanî sîstema komûnîst bû. Yanê divê Te çi firot çi kirî eynî ew e yanî. Çep û rast dîsa rast û çep yanî tiştek nehate guhastinê. Rast e bira ferman me re çênebû lê asîmîlasyon diçû. Ewa tu jî zanî ev miletê min yê Êzdîxana min Tilbîsê yê. Lê xanê ne ne xanê nebêje lê bêjim wadî Sovêtê zor me nedikirin me dikaribû zimanê zimanê xwe dînê xwe xwayî kira kesek nedigot yanî dînê xwe kultura xwe me dikaribû xwayî kira û me xwayî kir jî xanê li roja îro Vana van qîzê me me qîzê me şêrê pilinga xortê me ne digotin qîzê me ça dibêje hin Xwendbar bûn, hin dersdar bûn, hin doxdir bûn. Hezar tişt wana dihate kirinê de. Divê. Erê çiqas derketin. Lûsya Aloyê ve ev jî pîr bû. Tu xwe zanî. Ew jî kandîdat profesor bû. Ya ya yekemîn bûn Tilbîsê de. Yekem yekemîn bûn yanî. Yekemîn erê. Paşê Lamara Paşayê Lamara Paşayê gelek gelek bûn yanî. Gelek gelek gelek. Îja ez evê dixwazim bêjim em neqeba ew wextê me zemanê me em du neqeba dabûn. Kem û teze întegrê dibûn nava vê miletê de. Fam dikî? Î em dîsa man me ev zimanê xwe parast. Me urf adetê bav kalê xwe parast. Ez qurbana wana me. Qurbana mêr milaketê me nim. Wekî Xwedê dîsa em saxlem kirin. Çavê me vekir. Xanê ez zanim çaxê ez zanim çaxê Tilbîsê yanî Tilbîs em zanin eva serbajarê Gurcistanê ye yanî bajarekî bajarekî bi çand û kultura xwe ve gelek dewlemend gelek û pirrengîn. Dewlemend û pirrengîn. Lê tu meheleke eso de dimay xanê. Kî derê gelek gelek êziyê me timam dor berê te tijî bûn yanî. Yanê hebû çaxê mal mal hebûn çend qatê neqatê ji qatê yekê dest pê kirê heta qatê neha hemî tê de êzdî diman. Ay vê demê hinekî vê demê yanê ev edetê me ça date xweykirinê ev çûyîn hatin hebû şîn û şaya ev qate hinekî dereqa wan tişta kerema xwe şirove ke. Pêşiya dixwazim bêjim hevekî ez ê dakevim ser biçûktaya xwe biçûktaya Belê belê. Ez hingê rast e girête sedî sed e. Biborîne ez min bîr nekim. Hevekî dirêj kim alî xwe. Dirêj ke dirêj ke lê ez Na na deqekî bêjim lê diya te çi pîr bû te evî min re bêje. Bêjim ez nema ez dixwazim evê bêjim. Em mehellê de dimam serê Varançû belkî te nû tu zanî serê Varançû ew kî derê em diman kûça Klara Çetkîn bû. Paşê em derbasî kûça Kalînîna bûn. Wê derê cê digotin tramvayên Elînya. Ez got erê. Îjar wê derê ew kêleka kîjan min got kûça Klara Çetkîn î meydana Varançov. Varançov. Wira diman mendika diman. Mendika. Belê belê belê. Em ki û ez naga dikarim bêjim mala şeva belkî tê bîra te de belkî. Tê bîra min tê bîra min. Birê an tu çil dergûşî wê rind rind wana bizan. Ez jî zanim ez ez tê bîra min. Eva bû paşê navê çi ye bedîla mendikê ya Hesenê me mêrxas ew ê dadinê da. Hergav me hev bidîta silav baş baş datine ber ocaxê wê derê fam dikî. Î paşê gura plîxane wextê diçî ji meydana Varançov ne tu zanî gura plîxane. Belê belê. Îdî gura taxa reşa çêdibû. Reşa çêdibû rast e taxa reşa bû vir. Taxa reşa bû. İşan mekteba min jî 33 srednje şkola yani ya sîvdida da ya sîvdida da hîn bû. Belê belê. Da bû. İşan axtê pencerê me jî halê ew kê kî derê mator diçû dengê wana timî date me. Îca axtê yê îngilîzkî digotin ew tima zar hişyan wê derê bû. Eva bû zarokiya min hingê wê derê. Îcar tu bîra min de hingê ji Ermenistanê Egîtê Cimo dihat. Sîka Simo dihat tevî ansambla xwe eva. Hingê çend salî bû? Xanê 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 eva bîranînê te gelek xweş in. Bêje. 10 salî 10 salî ne min got hevekî biçûktayê xwe şikê me hala we ava be. Erê îcar navê çi ye wê derê hingê Sûsîka Simo dihatî dikirin dihatin. Îcar Egîtê Cimo wê derê andoyê birê min wê rind bizanbe ew ê wênekêşê me Mirazê Rametî. Miraz Migoyev, Miraz Migoyev. A rame miriyê we be ser ji yê me tevda. Erê îcar navê çi ye birê Ego dihat wira Egîtê Cimo nemirî. Dihat wê derê ew jî mendikî bû. Hingê date cem Hesen, Hesenê Remetî, şêrê me, mêrxasê me. Ey wê derê radiza. Sûsîka Simo jî diçû Kîrîçnê wê derê bedîla mirî dibû. Qîza wê min re hevaltî dike. Navê evê mana naye silavên pê re heyne ser ew ê derê yanê dima. Îcar axtê berav dibûn bavê diya min jî bavê diya min Şekir Pîrê Îsê biyaye. Pîrê Îsê biya. Belê. Biya. Îcar kalkê min Şekir Pîr Nemo. Gura qerewlê kulûba serê Varançû hebû. A wê derê hertim dihatin konsertê xwe didan. Îcar tê bîra min de Karapêtê Xaço min xwe xwe lê xeberdan dîtiye. Çima? Destê min ha girtibû. Çimkî ewî timê sobet kalkê min re dikir. Ne min got qerewlê wira bû. Îcar sa ez nava wana de biçûk bûm. Ew destê min girtibû hat yanê ev rind rind tê bîran de. Ew Sûsîka me Simo Remetî ew jî ça bêje. A nava wana de min eva timim wê derê dît. Wê derê dît. Sehet xweş. Biçûk daya min yanê tu wexta ez miletê xwe dûr neketime. Belê belê. Fendika bûn, wê derê reşa bûn û e Dersinya jî wira bûn. Dersin. E e çimkî hevekî reşî Dersinî hevketî bûn. Belê belê. E lê piranî reşî e piranî reşî û mendika bûn wan ev taxa wan. Aha saeta te xweş be. Pîreka Hesen hevjina wî remetî Gulê reşî bû. Ne te got ez ji gava te didim. Çimkî Zanim zanim e e belê erê. Gulê a Gulê wê derê dima. Kuça Pilîxano wê. Belê. Hesen a tiştekî ha. Îjar wira timê berav dibûn. Yanê me xwe wira ça didît serbest yanê ça tu dibêjî aha serbest. Îjar em diçûne cem hev ewana dihatin rojê me eydê me ça dibêje me pîroz dikir nû timê eyda xirdi nevî xirdi Elyas eva ese temam digotin pey bexş miraze bex bexş miraze keçkê me ji gotin dez û dotka şor çêkin dotka şor hela kê bê xewna we de bixwin bixwin şor be bira şor be akî xewnê de yek avê bide destê te de a tiştê ha yanê eva tradîsya me bû. Paşê axtê Xanê xanê zarotiya te nava nava hunermenda da der derbas be yanî zarotiya te gelek xweş bûye wele erê. Ez ay van milaketa kim milaketê tevaya dinyayê erê te re rast rast dibêjim. Îjar navê çi ye? Eva tiştekî îsa baş bû qedîmî bû min re. Min evana timam timam dîtin evê yê çi alî axtê rewanê de dihatin. Wira her tim dihatin şevê xwe wira didan. Îjar timê timê yanê gotin tune ye. Îjar paşê îdî axtê hevekî ew bûn hêna em hingê wira padvala de diman. Padvala de ew. Erê yanê qatê jêrê belê. Tu zanî ez çi dixwazim bêjim. Îja tê prezîdent yanê sekretarê komûnîsta yê Gurcistanê prezîdent Şevarnadze axtê hat ser hikim Gurcistanê îda xaniman dane êzdiya da. Ne te te ça hêja Belê zanim belê. Ji qetê yekê heta qetê neha. Qetê neha û hûn derbasî gildanê bûn hingê. Nemam got te te pênc deqa bide min de sebekî. Belê. Dirêj herim heta wira. Îşa navê çi em timam timam îdî nîvî çûn ketine Tirêçî Masî, nîvî Barkê Kîlê, nîvî Gildanê lê kampakt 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 eva Gildan bû. Belê erê rast e. Ew dê wê hebûn. Îşa em wextê Gildanê cî bûn Kura êdî ça dibêje hemû cûrey qebîla wê derê hebûn. Kê dixwazî, kê dixwazî yanê. Ji qetê yekê heta yê neha rind tê bîra min de yek mala evkê bû. Navê bîra min çû. Navê diyayê bîra min çû. Heynese bîra min çûye naka zû vane. Belê belê. Mala Zînê bû ew jî yalê mendika bûn ev qetê min de Zînê bû. Paşê qetê neha jî qetê neha. Dilovanê me yê hunermend Dilovan her tim tevî bavê xwe wê bihatana xwişka wî mêr kiribû bûka taxa me bû. Navê bi sene Zadê. Navê Xwişka wê bûka bûka kaşaxa bû bûka kaşaxa bû zanim herê. Xweş be. Hedê hedê hedê. Hedê hay hay te min bîr kir min bîr kir te kire bîra min hay. Xwedê saetê bide te de. Îda ez nizanim saxe gelo çane nizanim erê. Na na çe remetê reme mirê te be çe remetê. Isa ji qetê pênca şireta şêx dima. Şêxê Şêxû Bekra bûn şiret û navê bi sene navê xasiya wê Bîran Çay bînî. Erê em ev nav me re ne lazim in tu niha erê ev danûstandina wana. Reşîd bavê Dilovan date mala me de na te ser axtê te got te timam nas kirine min got ev e mane ev Epîzodê biçûk e dixwazim têkine milet da û timam gudarvanê me, xêrxwazê me bizanbin, bibînin. Wekî Reşîdê Baso jî hat mal da timê çi gava bata ser qîza xwe, wê pêşî bata cemida texte me rast dikir, ev hingê. Xanê. Na ez bêjim divekî ay ev biye ev zarotiya te te biye çaxê hikûmî ser te kiriye bandora ser te kiriye çaxê te paşê bûy dengbêj. Lê ez dixwazim bêjim te tevî kê dest pê kir? Xanê ay me re ev ke ev Ah erê. bi çend sala bi tu çend salî bûyî çaxê te dest pê kir te stran gotin strana te yekemîn kîjan bû û tevî kê te dest pê kir? Ez ê bêjim kilama min çi cûre bû? Belê. Ez navê çi ye? Isa qewimî şaya de daweta de isayê deng aha govendê ah te diçî û xwe ra distirê. Îjar wê derê hingê Razmîkê Şiko ye ez Razmîkê Şiko belê belê. E Rehma Xwedê cê wî be ew hate cem min de got xanê xwişka min got dengê te çayanê em digerin keçika erê ez dixwazim wekî em miletê xwe miletê xwe êzdîxana xwe pêş xin çima wekî nava xelqê de bin bira kultura me jî bibînin ay em miletekî biçûk in biçûk in Lê serketî ne, pêşketî ne, eva yanê. Yanê ez evî jî bêjim vê demê gelek zor bû eger keçikek qîzek derketa yanê bistira yanê derketa ser dikê yanê biçe tiyatroyê yanê eva gelek gelek hîngê pirsgirêk çêdibûn. Rast e? Gelek zor e, gelek zor bû, gelek zor bû. Nû yê da zanî çima jî. Hingê issa jî qewimî ez ê rast te ra bêjim. Axtê Razmîk hat daw kir navê çi ye ay te ça hêja got gilê te 100% e. Çimkî tesîra mezinê me wê derê ez bin bandora van mezinê xwe rabûme rûniştime. Yanê heqê min tune bû wekî min bigota anê na anê erê. Gilê wan me re timama êzdîxanê re keçê me re bûkê me daykê me em ha hatine mezinkirinê de. Şîretê wan a heta serê me na serê me bilindtir e yanê. Law hûn diçin yanê derva erê mekteba xwe dikin kar xebatê xwe dikin lê mala we gora we ye mala we dewleta we ye mala we nav namûsê we ye. Îcar mekpaya Leyla tu rind zanî îcar telbîsê gurc gurc xwe Wayê digo Xwedê me qurbana dînê Êzdiya ke. Digo çiqa namûs in qîzê wana. De rast bêje. Leyla rast e sed sal erê belê. Sond heta roja naka sa sonda wana em in. Sond sond sond. Digo eva eva ev çi horî melek in. Issa xas in ev qîzê wan yanê û dê bavê wana ça şîretê baş wana kirine. Baş. Xanê can de tu bêje tu gilî dûr nekeve tu bêje îcar ça bû? Te ça dest pê kir? Mal malbeta me de xanê xanê malbeta bêje deqekî malbeta te de dengbêj hebû nanê na. Nû mal mala min de dengbêj hingê ez tenê bûm te re rast bêjim. Dînaxcayê navê çi ye qedexe kirin. Xwestika birê rasmî qedexe bû. Rastî diçe tê diçe. Werê Xwedê tu cihê cinet kî ha ha ber meznê me em em ha lav lav dikirî. Xwedê ew çi ye dinya heq ez mame dinya. Ez evî jî bêjim bilûrê dixist wek razmî kesek bilûrê nedixist. Rihê me êzdîkî, rihê me, rih, rih, rih. Î paşê navê çi ye? Isa qewimî. Ewî ça dibêje Xelîl Muradov anî mala me. Xelîl Muradov. Remekî Xelîl jî nas dibû. Hey ça nivîsara wî jî cem min e. Axtê min re name lê kir, xanê can cem min e temam. Ew ê Îjar navê çi ye? Yanê got ay xwişkê bira got ay hûn ê bibin tiştekî xirab tune ye got em digerin digot gund gund got em digerin digot deng me re lazim in çimkî got radyo jî vebiye ya miletiyê got em dixwazin wekî miletê me dengê xwe klasîka me beytê me çarînê me qewlê me neyne endakirinê de. Î kilama da jî timam tê gotinê de hemû tişt. Îcar em birine radyo komîteta Gurcistanê wê derê cê televîzyonê erê. Î wê derê. Xemoyê remetî birê Hesenê Şikor ne ew remet. Razmîk bû remelê de nodarê me bû hingî ew kilama ho bileylê ez ew em tevayî wira distirên. Xanê biborîne ew e kîjan sal bû çaxê Xelîlê remetî hat. Hîva 71. Hingê radya me hela tune bû. Evin 25 gulanê ye ez şaş nînim. Wira lê kiriye name ew çaxê şan. Got xanê got 25 gulanê got saeta êvarê şeşa got serte wê xeberdan here got darke. Î eva rind rind tê bîra min da. Ewa min heye arxîva me heye dokumentê min tamam yanê ez ê ça ber xwe tişta asa. Her gilîkî min ez gerekî caba giliya xwe amade bim bizanim çi min gotiye çi negotiye. İcara erê İcara sa lê kirin qeyd kirin ev kirin îda hêdî hêdî min berdan ser dikê em ser dikê derketin. Ser dikê wê derê ansambl çêbû zanî kî derê Esane tevî te cara yekemîn ez dixwazim hinekî zelal kim xanê can. Cara yekemîn tevî te Xemo û Razmîk tu derketî. Xemo bû, Razmîk bû, Nadir bû, Nadirê Efo bû. Belê. Erê sisê ez çar evin haqa bû. Xanê eva wa stran nivîsî wa eva stran qeyd kir. Erê lê ser dikê paşê tu ser dikê tu kingê derketî. Ser dikê hingê tê bîra min Keremê Anxosî jî kete nav da. Te fehm kir? Ew jî propaganda dikir yanê ça bêjim ser milet yanê dixebitî. Erê erê. Hingê erê ez hingê zanî ça derketim ez ê bêjme te de navtilixê em derketin. Navtilixê cara yekemîn ez û estrada me êzdiya çêbibû. Pey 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 deyda tîva heftê yekê heftê duda estrada me ha deyca serokê wana bi sene desinî bûn yek way navê bîram çû. Bîram çûne naka timama nikarim bira me bibexşînin heçî kê bîra min dane ser çavên ser serê min kê bîra min da jî nîne bira ça dibêje bibexşînin timam merim nikare têke gotinê de çi naka tê ber çavê min ahayî ber çavê min kê zanim kê nizanim ez van momenta dixwazim bêjim yê mayîn jî silavên şîrin wan timama rane timam jî ronaye çavê min in wana gele emek ked kirin boy êzdîxanê em gele em gele pêşketî bûn. Çi hebû timam ser yê Gurcistan Xanê wa digot Xanê Xanê xuşkê konserta we êvarîna konserta we pêşê te digot hingê navtilixê çêbû. Piştre tê bîra min gelek cara konsert yekê gulanê kî derê pêrve mayîskî digotin vira jî çêdibû konsertê. Vira jî çêdibûn bi ser ez ê bêjim. Demek ew kê em derketine. Akî derê metro Rustavêlê ne wira dom dom tînû ye dom çi ye ew wê derê jî em derketin. Wira em derketin. Dîsa kî tev zanî kê em derketin. Erê dîsa bêje. Kavarotê derketim. Û tev ev kê ez derketim. Dengbêj dora te kê bûn hingê tu navê wana min re bêje. Ay naka ne ez jî dixwazim bêjim. Grişa Amoy bi rema Xwedê lê be. Akê ew digot Sîpan Sîpan timam di haliyan Gurcistan dîn diketin. Opera bû dengê opera bû opera. Remelê be e. Amik remelê be û Mişay Pavarotî ez nizanim. Mişay Sturkî Pavarotî nîne Mişay Sturkî. Ne digote tu Pavarotî. Erê. Pavarotî. Mişay Sturkî ev jî xweş digot hingê. Gele xweş digot. Ew jî Sîpan Sîpan digot. Qayim digot. Leylê digot bêla bêla ev stranê nû bû. Bise ne ez ketek me bîra xwe. Vako vako Valîkoyê me Rizgoyê Vako Rizgoyê min re piyanîno lê dixist ez jî derdiketim gelo kî derê bû nayê bîra min de. Xwedê nayê bîra min de. Tawsiz melek evî nayê bîra min lê vako min re lê xistiye. Eva ser. Dîsa xanê dîsa kê. Bisene. E tu me rahmetî dengbêj axtê kilamê distrê tu zanî. Erê erê tu. Paşê dê were dê were dê dim were Fatim were kilama wê. Erê paşê dîsa bisene. Xalê Gozo ew keçka dengbêj. Ev nizam reşiye nizam çi ew jî Plêxano vê dima. Xanê lê îlo îlo te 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 îlo derketî? Em timam derdiketin erê ew yanê kilamê xwe digot min jî yanê pêşkêş dikir. Konser çêdibû te jî kilamê xwe digot. Îlo bû, Mişa bû, Mişa, Grîşa, paşê îdî kê bû bisene? Yek Ermenî jî hebû, Liyana, Liyana bû. Tevî we derdiket. Erê Liyana bû, bisene dîsa kê Gozo bû, Tukas bû, nû Xemû hemik Xemû derdiket. Hîda kê bû? Hela tu jî têke bîram da kê hene ev ev dem ev bûn ez nema dêjim em na tiyatro me jî dixebitî ne tiyatro tiyatro hinekî dereng e îdî dereng hingê konser cê xwe Têmûrê me Çildergûşî digirt andu dihat tu dihatî Kulîlka bûka min erê Gelekerî ew deputatê me naka Tilbîsê yê Êzdiya Îsko erê Îsko Rasimî ew jî hunermend bû Xanê xanê ez tiştekî bînim bîra te mirazek hebû mirazê serî varançûmê disekinî erî texmîna min hîngê komek çêkiribû erî wek koma wî de derdiketin hanê ça bû. Koma wî de ez kutasê hatim ketmê de. Koma wî hê zûva zûva dixebitî. Mirazê mirazê bisene miraz miraz nizanim heyne ser. Navê miraz bû. Ew serokê komê bû, ansamblê bû. Yani ew gelek kar xebat hingê kir. Êdî axtê ez hatim min ew hevek nas kir. Ez haqa min pê re kar xebat nekir. Cem wî yanê şero dixebitî, şeroyê me sazbend. Bavê zarokê min rahmetî. Erê xanê ez eger te dest pê kirî dî te got bona şero eva yanî bavê zarokê te bû lê ez evî jî bêjim yanî wek şero kesek nikaribû meyî xista. Yani evî îsa meyê dixwest te tirê te tirê xeber dide meyê re. Yani remelê be hinek zû çû ser rema Xwedê. Yani merî dikare ser şerû yani bernama çêke yani fîlma çêke yani haqas xweş haqas Mîrê meyê bû, mîr, mîrê meyê bû ew. Erê rastî jî mîrê meyê bû. Yani niha min heta niha nedîte yek wek şerû wisa baş lêxe. Yani weqe hevra hevra hinekî dereqa şerû gilîke yani qewa hevra yani wa konsert çêkiriye yani wa heqanî stran çêkiriye. Şerû tenê meyê dixist yani dinivîsî jî yani tistek jî dikir xanê stran jî. Naka dereqa wî de jî ez ê bêjim şerû diçû operayê de ya Gurca de Gura hebû yekî gurc meyê dixist tu jî belkî bizanbî birê min timam yê hêna wê hênî de erê navê wî Grîşak Sovrêlî bû. Sovrêlî. Sovrêlî ansambla jî ser navê wî naka heye heye. Ser ewî lêxistina şer û çima Gurca jî gazî dikirê divirne dawetê xwe de. Sazbendê Gurca gele ewî hemû yê miqamê internasyonalî isa lê dixist yanê xwe xwe bêjim yê dînê xwe bin wî dewletî bin haqa nikaribûn çiqa ewî lê dixistin. Îjar diçû cem Sovrêlî Grîşa Grîşa lê hîm dikir ne çimkî ew jî xwe sama û çikene ne. Belê xwe xwe hîn bûne ez. Îja me carekî lê pirsî digo xewnê de bû me digo ema yekê aniye mey daye destim yanê bilûr xewnê de. Şero digot, erê? Ez tawsit melek kim, a vanim milaketê dinyalikê. Belê belê. Çiye ew kê digo min muzîk ku ez ku muzîk yanê qet digo xam bûm xam. Îja digo min kiriye devê xwe de hevekî digo xwe xwe çûye. Îjar eşqa wî gele ser hebû ewna hingê lotkî nêdiman. Belê. Taxa Êzdiya wey wey gele Erê erê taxa Êzdiya bû belê. Gele xweş bû. Îja gilê sihenek dikir em kena diteqiyan diteqiyan heyne ser. Ez wekî nava bêjim hûn ê timamê kena yanê ez nizanim çi. Ew dikirin îja wira diçû cewî ewî not not hîn dikir ev dikir a tevî wî derdiket. Ev ez dixwazim bêjim. Wê derê îjar diçû dawetê cihûda cihûd gazî dikirinê. Îjar ev meydana ecema jî diçû dawetê ecema ev nîşayê stûrkî xwe ra dibir. Yanê kê qaydê wan zane a tiştê sa û kê wan a. Û hemû ciya gazî dikirinê. Îja wextê klarnêt lê dixist yek yek ne klarnêt heva dikin. Tek tek saxlem. Îja destek dikir lê dixist, destek derdixist lê dixist. Asa qamîşê wê tenê dima. Ser wî qamîşî xeber dida. Xeber. A tiştekî îsa ûsa jî ser me yê. Remelê be. Remelê be rastî. Xanê lê va hev re hev re wa qe konsert hanê tiştekî îsa çêkir. Erê konsert ça lê tevî wî jî em derketin ne konsert timê em derdiketin. Bi sene. Xanê tê bîra te ev kek torinek we hebû torinek jî hebû ser kranîtê lê dixist. Erê erê torin. Jora jî jorek jî hebû jorayê Erê akardiyonê lê dixistin. Ev koma wa bû. Ez serokê wê komê bûm ne axir wextê em çûn Profsayûzê de wira ez bûm serokê wana de. Îjar reme torin be. Torin hat pêşa wî de kurê min sinet kirin pêşa wî de torinê me. Îja sa xûna me timê ser hev em hev dipirsiyan hev dibûn. Î daxtê ha em timam hev bela bûn hev wira sa şer çêbû ew çêbû îdî her kes çûn kê ku da çû Xwedê zane. Lê êsa gele gele baş bû ay Xwedê saetê bide te de te eva kire bîra min de. Ne dîsa Min got bîra min çûne timam. Kê zanim min got ser çava kê nizanim ser serê min yanê. Tu zanî xanê ne hemî hemî yanê wan wisa hunermendê me eme mezin re nas in yanê dîtine lê te ev tişt her tişt dîtiye zarotiya xwe de jî pişt re jî gerek ev bîranên hemî bêne nivîsarê zanî wê gelek baş be eger te van tiştan. Yê baş be. Wê baş Şikir Leyla xwişka min wenekêşê me jî şikir hene ah bare bêjim dewletê mezin hene heqa wenekêşê wan tune ne çiqa ev xudojnikê me wenekêşê me hene. Xanê baş baş xwişka xanê na te got çaxê ez Yani timê tevî komê te derdiketî te jî aliyê xwe de te jî lê êsa cuda cuda te konserta xwe tenê çêkirine. Erê cuda axê bêjim ez ê bêjim hatina me de. Solnî em dibêjin solnî konsert yani cuda tenê yani tenê te. Ez zanim çaxê şev çaxê şev tu çaxê şev çê dibûn timê tu tevî wan şeva dibû tu derdiketî te stranê xwe digotin erê gazî te dikirin erê dewletê de tiştek çê dibû timê te ez pirsekê dîsa bêjim te gelek baş nas dikin bi strana dayîkê û strana çaçanê we tu dikarî ev ev çaçan ji ku hatiye? Hema dibêjî çaçanê dibêjin strana xana zezê ye. Erê ez dixwazim bêjim hinekî çîroka wê çaçan. Mana wê jî bêjim çi ye? Çîroka wê çaçanê ca min re bêje. Axê navê çi ye? Ne radyo bûn, radyoyê me hebûn. Îjar min gudarî dikir ji Iraqê, dengê Iraqê. Î wira zimanekî şikestê erebî bû. Te fehm kir? Min hin erebî jî min digot. Îda bîra min çûye ev fehm dikî ev hin erebî digot. Û hin zimanê me. Kurmancî, kurmancî digo, e, kurmancî. E, yê wira ev hemik. Belê. Îjar navê çi ye? Bala min qayim qayim kişandê da. Î min hilda. Min hilda êdî hewa ça bû ser min çi dibêjin mor nesa. He, yanî bû ya ya strana te yekemîn bû yanî. Çaçanê çaçanê îjar axtê diçûme dawetê ev heta naka jiyan naka çiqas ez daweta dibînim. Ev kilam lê dixim. Xwedê saet bi devam saz bendê me. Aha, esana te ji welêt hildaye ev. Ev wara saz bend no, hunermend no, wenekêş no. Ez bi we ser bilind im. Xwedê min qurbana we timama Êzdîxanê ke. Timam, timam hûn min re gul û geş in. Erê xanê esana te niha ez pê hesem te stran ji welêt hildaye te gudarî kiriye û paşê te xwe re hildaye te stran. Xanê Niha em Tilbîsê bêlin, Were em Tilbîsê bêlin niha derbazê Ewropayê bin. Eva êdî 35 sal e. Helbet 35 sal heye tu vira ev kê. Tilbîsê nîne tîva Bira 30 sal be, bira 30 sal be. Êdî 20 salî zêdetir ez verim xanê. Ez çi dixwazim bêjim? Ez zanim çaxê keda te heye. Hingê tanê televîzyoneka me hebû erê ya valê timam erê ya digotin medya medya TV erê medya TV ez zanim çaxê keda te pir e nema yanê te kingê jî medya TV te vexista timê yanê stranê xanê gotinê xanê û de diçûn ez dixwazim te hinekî dereqa wê yekî xeber dî yanê te Kengê hatî, çi bû, ça bû, yanî çi te qebûl kirin? Ez ev meselê jî bêjime xwişka xwe de çima ez hatim? Ez her tim dihatime Ewropayê diçûm. Çima jî min ça dibêje axtê ez wira dewletê de dişixulîm. Fehmdikî lêla tu hûn dizanin yanê. Belê belê. Dewleta Vîrxomnî Sovet, Gruzînskê yanê. Belê. Hikma bilind, hikma bilind de. Îcar wê derê navê çeça min xewatkêşeke rind dîtin ev hin stenographîst bûm hin maşînîstke bûm ev dikir. Çav dikir belê. Min hem aha dikir aha ev hîn bûm axir min xilas kir bûm. Îcar navê çi ye wê derê min dîrekt şandine Otel Îberiyayê tu zanî nesa. Îcar ew Otel Îberiya jî timam bin qolê dewletê de bû yanê hingî em timam dadayî bûn Me qe nizanbû hela wî berî paşî fermanê miletê me êzdî hene tune ne me xwe nizanbû. Anê kê wira heye ne ku tenê xêrxwazê me yanê kê kebe jî tu fam dikî? Îcar navê çi ye wê derê ez xebitîm issa nas nasê çêbûn nas çêbûn. Ez evî jî bêjim bîr nekî ez gotina te şekir dibirim ez evî jî bêjim çaxê mêvan dihatin kurdê me dihatin ji Sovêtê û dixwastin nasa xwe bidan me kurdê Sovêtê ez zanim çaxê deqekê ez zanim çaxê Rizayê Çolpan ji Avustralyayê hatibû ser xebata te hema wê Îvêryayê de pirsî bû vira qe miletê me hene anê tune nin a hîngê rastî te hatibû xanê û te anî radya radya me hîngê min radyo de kar dikir çaxê te şandibû bal me. Leyla rast e silavên wî re jî heye Avustralyayê re jî gele ez wira bin kontrola dewletê de bûm gele dirtisyan îja min kontakt we timama re dikir min digot filan kes hatiye min got min nekine nava vî îşî de min xwe timê ev dikir çunkî heta ez dihatime mala xwe jî min kontrol dikir hela digot yanê Rejîma komûnîsta bû normal bû xanê ye berê. Na te îja min fehm kir eva bû. Îcar min gele merî dîtin. Gele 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 gele. Îcar me çi aliyê me de dibû qedir bû qîmet bû me dîroka xwe çanda xwe nîşa wana dikir. Îcar wana jî avjexa ax digot ev çay wana ça welatê me nîşa me dike yanê wana digot digot meriv ça nevêje law. Divê tiştê dîtî tu nevêjî çavê te wê kor be sipî be. Ev gele gele dirûma me hingê gele baş bû. Me î biratî jî dikir, dostî jî dikir, hemû tişt me dikir law. Min gele ked emek Kurdistanê re kiriye. Gele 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 ser serê xwe zêdetir. Qîmetê didine te jî xanê can qîmet didine. Lê paşî fermanê êdî min xayîntiya wan qayîm dît law. Xanê can eva jî tiştekî ev ke tu xwe siyaset e ev ke erê. Eva tesîreke giran ser min girt. Gelek ser hemiya. Hemû kesî re naxwazim bêjim. Silavê min hevalê min hene jî ser saytê law gelek xêrxwazin gelek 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 serê xwe seva min didin te re rast dibêjim. Qedrê min hirmetê min. Seva miletê te jî seva te ser ew. Eva rihê min e. Min çiqa kir ket xebat. Naka ez dixwazim êzdîxana xwe rabikim law. Êzdîxana min temam rabûne. Xwedê min qurbana we temama ke. Hûn temam qîzê me ne. Hûn dayikê me ne. Hûn zeriyê me ne law. Hûn şêr qereman in. Ça dibêje. Xanê erê tu gelek aktîvî jî Facebookê de jî gelek aktîvî erkê. Xanca de niha bêje tu ça hatî Roj TV? Çawa? Roj Medya TV. Bisene, bise deqekê ez xwişka xwe re bêjim. Ez aftê hatim, ne min got tesîra min gele meriya re hebû. Îcar min re vîze dişandin. Hê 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 gele Sovyetê. Cihûd dihatin, hêna wan jî zeman vebibû rê dane cihûda diçûn diçûn. Ez jî hingê wê derê dixebitim, îcar dihatine cem min, xane em qurbana te ne, me kontaktê bike dewleta re, telefonê. Erê, îcar êdî mal da jî zelê min dibirin. Law mal eva tiştekî pîroz e, rehetî min re lazim e, ne sa. Îcar xanê xanê, xanê xanê. Îcar min kontaktê wan dikirin, diçûn. Îcar lingê min didane ser serê xwe, digot tu nizanî te me ça xelat kiriye. Heta naka min zanin, yê çûna Amerîkayê wir, wir, wir. Yanê kapa min heye timama re. Îcar wana min re vîze hingî şandin, ez hatim vira dahatî, ça dibêje hatim komela wira Kurda jî hebû. Te fehm kir komela Kurda wê derê paşê vira nasê mîdî hebûn çimkî ez diçûm dihatim. Hatim vê derê Liyêşê ez mam. Te fehm kir? Î vira Liyêşê timam êzdiyê Tirkiyê ne. Timam jî yê torê ne, timam jî bacinan in. Bacinan, e e bacinan in, çima sed mal nînin. Ez nava wan de issa mam. Issa mam îja ewana jî law êzdî me teze banz dabûn, ziman zar nizanbûn, vira zor bû wana re, îcar PKK derket. PKK issa timam ciwan de ser hev, Kire aliyê xwe de. Îdî eva 30 sal e esa ser wana te fehm kir. Asa wê derê ez bûme nas hingê gazî min kirin gele hatine pey min yê partiyayê min teglîf kirin teglîf kirin erê min jî destek dida wana da wana digo yanê bijî serok yanê em dil can te ranin me a jiyana xwe heyat. Bila karê xwe yê televîzyonê bêje xanê canay dinivîsin. Me derketin me xeber dida filan digot ev digot êdî ez çi bêjim eva bû. Yani tu gelek gelek sal. Min hin miletê xwe hişyar dikir hin Kurdistan jî gul geş dikir law. Belê. Lê wana jî me re ferman vekir. Eva çima gerekî ha xayîntî biye? Heta naka jî me venagerin. Heta naka jî ne baş e tiştê insan. Xanê eva tiştekî dinê ye. Hemî nikarî tu nikarî milet temamî gunekar ka bikî ne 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 yani kêmasî her ca çêdibin. Xanê. Baş tu niha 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 hinekî derexa civaka yanî ev hema tu dibêjî êzdîtî êzdiyê me ev kê bêje yê yê Liyêjê. Ay danûstandina xêncî yê Tirkiyê gelek êzdiyê me yê Gurcistanê jî Liyêjê dimîne. Yanî ev erf edetê me yanî tişt tê kirinê çi tê kirinê yanî hûn hev re Hev re ziman divîne nema zanî em gelek sala hev dûr ketine tu dibêjî êzdî em na jî êzdî ne em jî. Tey komelê me êzdiya û divînî law tu xwe xwe divînî tey li yêşê de yanê tu ne dûrî tu divînî urf edetê me mala êzdiya vekirine milet êdî vegeriyaye yanê şînê xwe dike. Şayê xwe dikin, nanê miriyê xwe derdixin, tên şev ro tên ber ocaxa min. Şev û ro. Dixwazî bake dixwazî na. A Yildiz, ez navê wê bêjim. Yildiz. Ocak qedim be. Hate cem min zara wê 7 salî bû xeber nedida. Dayê, dayê, temam dayê, dayê. Xulamê ocaxa te me ca duakî bike ew. Min dua dikir, min digot hatî ber ocaxa min, ber ziyareta min, çimkî min got Xwedê saet heyatê bide vê zarokê de. Xwedê ez te gele bîr bawarim, em gunekarin ber Xwedê, neheqiya me jî gele heye. Em neheqin ber Xwedê, gunekarin. Binêre Elî Evşar dinivîse xanê xanê. Ay me hêja dereqa Kurda xeber day. Elî Evşar dinivîse xwişka xanê tu me Kurda re rûmetî. Yani qedrê te gelek zanin, yî zanin, zanin. Çavê min, Xwedê saetê bide Elî Evşar e yani Ez hunermenda gelê dünyayê me. Hunermenda aşıkiyê me, aşitiyê. Ez xêrxwazim. Min ra yani Kurd, Êzdî, Ereb, Ecem, Rus. Axir dewleta me Sovyeta Sur deqekî, deqekî, deqekî bibûrî ney deqekî. Wana min xelat kirin. Xelata Всесоюзный, Всесоюзный. Ya ne dewleta min nas kirin. Yani ez ne tenê hunermenda miletê xwe me. Ez hunermenda hemû kesî me. Hemû kesî me. İjara eva ye ez nikarim çimkî hunermend serkêşa miletê xwe ye. Ez wekî miletê xwe nepirsim. Ez nikarim qedirê bidime miletê dinê. Rast e. Ev jî bizan. Wekî tu me hez dikî qedirê bizanî qewma min jî gerekî bizanbî. Qewma min nas bike. Mala min da êdî ocax dewleta min mala min e. A eva ye çima ez te didime ser serê xwe tu xayê min î bavê min î em timam timam xwe qurbana Kurdistanê dikin çima? Seba çi? Tu jî min re isa be ne? Çima te esa nekir min re? Seba çi? Xayîn her ca hene xanêcan û kêmasî her ca hene. Kêr anaka dilê mixî ew fotoyê min didît serê wana jê dikirin tu nizanî çi min didît min çi didît şev ro min didane dadanê blokê de şev ro ez blokê de bûm mehe mehe min dadidan a teze eva heftik ez hatime vekirinê de teze îja nêvî ser min dixeydin xanê tu me qayil nabî ya min dadidin şev ro min dadidin axir ez tiştê hesab nîşa dikim ev nayê bîrkirinê da law nayê bîrkirinê. Xanê ez xaxa xanê ez xaxa ez mehekî digiriyam nikarim ser xwe da eva tiştekî îsa bû rastî jî ew ne ku tenê bûna me sema tamamiya dinyayê xanê niha deqekî xanê niha binêre erdhejeke ça çêbe yani Bakurê Kurdistanê û Rojava axir dilê em xwe merîne em ê xaxa wek êzdî em gerekê xêrê bikin gerekê mirovetiya me Merî me jî tê danin law merî me jî axa Xwedê ye eva bira nebêje paş dilê min xwe na Na dilê te nayşe. Tu kêra bixwazî tu kêra çi bixwazî Xwedê bîne ber derê te. Xwedê Xwedê tu bê hewara 72 miletî em timê dua dikin me şûr jî dikin me şerjê jî dikin dîsa em dua wan dirozga dikin. Xwedê tu bê hewara timamê dinyayê. Kê çavê xirab jî me dinêre Xwedê çavê dudayê yê wana vekî me helal û zelal bibînin me hemêz kin têkine tûra xwe da. Em dewleta xelqê naxwazin law. Em tenê dixwazin tevî wana xwe re jiyan kin. Qewma me nas bikin. Her bijî. Her bijî xanê can her bijî xwişka xanê. Zev baş. Xanê can na ez evî jî dîsa tiştekî bîne bîra te tu zanî van salê salê 80yî yanî rejîsorek hebû Giye çûba biriye. Hingê fîlma yekemîn dereqa Kurdê Gurcistanê hingê dereqa Kurdê Gurcistanê evî çêkir. Û wî fîlmê de tu tu jî xanê derketî tu jî stranê dibêjî. Leyla hûn tamam têda bûn law tamam. Erê lê ev dibûn. Çabû zanê jênya xatoyê ve ku ye nizanim. Remelê be çû remetê par çû remetê xanê. De cihê wê cinet be cihê wê cinet be. Malbeta wê re jî tima malbetê me kê cangoriyê wana timam xêrxwazê me dostê me timam rema şîxadî rema tawsid melek rihê miriyê me timama û yê dinyayê tevayî be Xwedê cihan cinet be nava baxê tûrkirî sûrkirî da be. Amîn amîn amîn. Xwedê Xwedê. Îja navê çi ye? Giya çû bavrê jênya, jênya hingiya nû çi diqewimî ez te ça hêja bû te got hanê jin gelek kêm bûn yanê tê bîra te got te xwe got yanê. Îja çima dihatine cem min ez ça bikim ew jî ew çax bû. Îjar min dilê yekê neêşand yanê. Na na keda te pir e xanê can keda te pir û merî nikare heva înkar bike tu zanî. Îja min digot ser serim ser çavim ez amade me min got. Îjar giya hate mala me, me texte jî rast kir. Hingê êto bû, êtêrî ew jî komê de dilîze, navê bîra min çû. Besê me digot. Besê bû, besa Kaşaxî erê tiyatroyê de dilîst, belê. Erê, nav zanim îdî bîr dikim, yê mayîn bîra min ava. Navçe Besê îda kê bû dîsa yek navê Yanî gelek bûn hîngê e reqasa hîngê e. Erê. Navê çi ye îja ewî got ez dixwazim yanê timam dereqa yanê êzdî me yê vê derê de. Hingê Noder Memreşî bû. Memreşî rast e? Memreşî rast e rast e. Ne. Bagîrov Ezîz Bagîrov. Ezîz Bagîrov. Îro îro min û te îro min û te me hemî yanî bîr anîn bira reme yê çiqas sal e ha çiqas yê çûne remetê bira reme wana be yê saxin bira Xwedê sihet xebatê bide wana e. Îjar navê çi ye? Ew dîsa kê bûn bi sene yanê ev timam koma me yanê îjar Hingê jî deat bû, deata mala kurê xatiya min. Pîrê Îsê biya ne ez nîvî Îsê biya me nîvî berî me dê de Îsê biya me bavê de berî me. Îjar navê çi ye? Du dewat ewî du qîz Ji baltûza xwe, baltûza ew jî hingê şewitî mirî bû, ji hev zar isa mezin bûnî bê tê. Erê îja me çû sene Svanetî Sûbanî dibêjin. Svanetî Sûbanî. Dîsa mehela mehela ew ke me gelek îstê diman belê. Svanetî Sûbanî ê wira go çarinde. Îja me du bûk du bûk wê derê. Siyar kir wan siyar kir. Selam digot ev yanê îjar hûn timam wira te îja paşê me çû Fîlmeke rind çê hingê fîlmeke baş çêkirin erê dixwazim. Azîzê Îskoy Rametî, Baxço Îskoy Rametî, Cerdo Pîsatêlê me. Cerdoyê Esed, Cerdoyê Esed. Belê. Tamam nivîskarê me wisa jî Taharê Biro. Çimkî qîza wê mekteba min de hîn dibû. Îjar qîza Taharê Biro, Taharê Biro Texmîne ez dikim ew carek min re Krasnodarê re telefon vekir. Îjar Gogo Mistoyan tu xwe zanî nivîskarê me yê navdar ew ê wisa dertê. Ew helbestvan helbestvanê me ye. Î navê çi ewî got ew jina apê min e. Îsa me hev nas kir. Çimkî ew min re telefon vekir. Îsa me hev nas kir, xoş, bêş, îja ez dixwazim bêjim evana timam berav bibûn. Reme wana be, wana gelek ked kir. Saet xweş xanî. Deriyê wî jî Simo bi sene û Soyê ve divêm. Simo Yura, Yura Simoyê. Ew jî telbîsê naka digo ez divêm go apê min e, go apê min e Ezîzê Îsko, Baxçeyê Îsko ev timam ket emekê wana derbas dikin naka telbîsê hemik ziyareta me Siltan Êzidî sor vekirine wira cî teolojiye ya dîn jî heye. Erê em em ev çîrokeke dinê ye em ê em dereqa wan tişta erê em timê jî bernamê de em didin lê ez ez hela gelek em dereqa te dixwazin xanê tu niha nara bêje tu niha çi dikî tu niha çi dikî tu çi hez dikî tu çi hez nakî yanê ez nav ez napirsim tu çend salî lê ez dibînim tu zanî. Ça xweşik bû wisa xweşik jî mayî tu gul didî gulî û geşê xaneyê xwedê te xwey ke erê ez evê jî zanim çaxê vira jî gazî te daweta dikim tu diçî û ese strana jî divêjî yanî her tu jî hinekî dereqa xwe yanî çend neviyê te hene çend zarê te hene yanî çi dikin yanî hele hinekî dereqa xwe jî bêje xanê paşê gelek peyemê me hene ez dixwazim bixwînim hele çend çi dinivîsin. De ez ê bêjim. Nû zarê min çar in timam vê derê ne. Min zarê xalê xwe derxistin timam malê ve, zarê xatîkê xwe derxistin vira malê ve, zarê metê xwe timam derxistin, timam emeksiz in, timam yanê qedrê min zanin. Timam, timam, timam ev civaka min çar zarokê min, nebiyê min şikir yek dînçî ye, Kinyaz e, ew zanin Kinyazê Dînçî, ber Lalişa Nûranî, dîplom jî stand hemû tişt jî, issa jî Şêro ye, ew jî karmend in, yanê û nebî min jî yek Şêro ye, Şêrxan e, Kinyaz e, Stefan e, ew jî Amerîkayê hîn dibû. Los Angelesê îja naka hatiye vira kar xebatê açayê ev operatore dike erê hûn ça dibêjin? Erê erê. Erê yani. Wek rejîsor ev jî. Eyne se xizmeta ev a. Hêja te got xanê ba te çi zû zû vekir. Min got min venekir ev Stefan vedike. Dê saetê bide te. Xwişk xwişka xanê ez dixwazim tu hinekî ez evî pirsê em hinekî zelal bikin. Hîngê çaxê remetiyê Xelîlê Çaçan hatibû û ev nivîsî çaxê dengê te seva radyoya Yêrêvanê nivîsî erê? Xelîl Muradov. Muradov e. Erê seva radyo çend çend stran hingê Têmûr Têmûr Têmûrê Xelîl belê çend stranê te nivîsîn hingê? Çend stran seva radyo nivîsîn xanê? Heta pênc şeş kilamê min lê kir ewî ya dayikê jî lê kir. Esane pênc şeş Esane fonda fonda Radyoyê de ev stranê te hene. Hingê remetê ew bira rema Xwedê ev kê be serokê wê Keremê Seyad. Seyad erê hat evra mala min şiklê min wî heye şiklê min wî Şemdîn hat ev timam Hingî ewî bangewazî kir got ez tik tenê mame radyo tê dadanê dayî. Erê min aliyê xwe da pere şand wê derê. Ew a min jî heye. Min ça şandiye çi. Xwedê rizqê te bigîne. Heke vira jî min vîdyo kamêrek pêşkêş kir dîsan pere dayê dayanê. Çima eva ne tiştekî şerm e. Wê derê gele perîşan in miletê me. Wextê tên wê derê dertin gerekî her kes aliyê xwe de alîkariyê bike. Cana berde ez xwe xwe nanê devê xwe kêm dikim lê ez divêm bira ew têr bin, têr bin. Sehet xweş. Erê, Xwedê çavbêje heye divê gewriya qil birçî namîne. Ey çar navê çi ye? Ew ewê jî ser min gela program vedikir. Xelîl Muradov jî ev hingê a ev arxîvê de îja Keremê Seyed jî ser min program vekir. Em du cara derê te bîra te em carekî tevî wî derketin. Belê belê. Erê erê ev kî da. Xanê xanê lê ez dixwazim ay çaxê ev salê te gelek çend sal tu bira ev kê Mê TV de te kar kir. Qe tev kîjan dengbêja sazbenda ev ka tu navê kîjan tevî kî nasî navê kîjan tu karî bikî Kurdist Aliyê rihê me Êzdîkî dewrêşê me ye dewrêş. Êzdîkî gele bikirayî gele me yê jî dixe hindistrê jî. Yanê yanê Serhedê dewrêş Serhedê. Dewrêş Serhedê e yanê e Şemdîn jî digot lê ça bêjim Gele Yani xanê ez dixwazim bêjim yani stranê me serhedê dibêje na yani nêzîkî dilê me ye nêzîkî rehê me ye. Ew şer hev didîtin îşa axtê evî bilû me yê dixist nû Yani Gilm gulma dilê wî keser axînayî hev diket yê dewrê serhedê ev ez zanim. Lê dîsa dîsa yani gelek dihatine televîzyonê diçûn yani yê nav û deng yê nav û deng tu kê? Tu ji kîjanê yanî kê xweşa te tê kîjanê re tu yanî wek saz Ez nizanim, ez nikarim bijim ew xweş e ew ne xweş e. Cem timamî yek bûn. Timama re hezkirî bûm, timama re baş bûm. Ne baş e ez bêjim eva ha bû. Na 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 tu insan dikarî navê Bêjî ne. te kê re stiraye tevî kê te Na, Xwedê, Xwedê ez ay rast dibêjim nikarim bêjim kê kê. Na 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 xanê tevî kê te tevî kê te stran gotine ez tevî dixwazim bêjim qe. Ya nizam evî kê min gotiye qe nayê bîra min jî nizam. Aha. Nayê. Xanê lê tu xaxa bi konser tu qe çûyî Kurdistanê hanê na. Ah, ah, erê bêjim ewa jî bêjim erê. Şev bû bi sene ça bû zanî min re telefon vekirin got em milet digerin wekî keçeke êzdî dikeve nav ew grûpa me de wê em hildin herin Rojavayê ne ev aliyê Telebanî Telebanî. Başûr e, başûr. Erê, erê, başûr, erê, erê, erê. Rast e. Em Bakurê Tirkiyeyê. Em çûne başûr da wê derê kê bû tevî min? Comerd bû, Şemdîn bû, ez bûm. Dîsa hunermend kê bû Xwedê? Ev of navê bî Gulistan? Na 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 Gulistan êdî cem Berzanî bû. Ew terka PKK kir û çû gihîşte Berzanî de. Ew kê bi sene kê bû Xwedê wî way Xwedê tavs nebe. Hûn timam lê nas dikin mala we ava be. Bîra min çûye. Yani yani hûn çûne Kurdistanê. Em çûn erê, em çûn mala Telebanî, Telebanî jî Almanyayê ber nexweşiya giran, PKK jî timê lê nobet dikirin. Wekî yek canê tiştekî neke, ça bêjim Qasimlo wisa kuştin, tiştekî bû. Erê îcar navê sene navê Xwedê Xwedê. Jina Telebanî em teglîfî teglîfî malê kirin. Rezîdensiya xwe kir. Hûrê bû erê navê Hûrê bû Xwedê geyda. Erê dawetî kirin em timam rûniştin serûra gele gele giran giran ewê em hildan. Îjar wê derê ya çata dibêjî deng min dest pê kir. Şemdîn wira min re ev kir, ew jî rabû çû navê çi ye ew biçûk anî. Yake biçkok anî. Axtê min Şemdîn me kilam negot. Dînadayê hema rabû nişkê va. Pê gelê me ha vekirî ma me got ev çi ecîb e. Min got çima ev rabû? Rabû rabû û çû me me dînadayê ser zaniye. Deyja a ciyar de dibêje ciyar de ciyar xwe rakir yanê ez bê saz nikarim erê ew jî rabû me nizan bû ew surprîzê bike rabû çanî te got lê xeyşer bêje wê derê îja paşê em birin nava esker eskerê Kurdistanê wê derê Mêlîtê re Em çûn çûn wira me şev da gelîla jî hatibûn digot em dixwazin seva min hatibûn bîstibûn got ana zezê hatiye wira îda em nizan ser çiya ser çi ev timam hatin. Îja nîvê zaf jî tê de êzdiyê me bûn jî timam. Îja çûne hemêza hev me hev paç kir erê min got Xwedê we xwayî ke hûn xwayî min in timam va tiştekî hayî min got devam min got Xwedê Ê saet xweş, saet xweş Xanê can gelek bîranînê gelek gelek xweş bûn û rastî jî niha warê em hinek peyama bixwînin ema gelek peyam jî hatine Xanê bira rejîsorê me ca peyama bîne ser ekran em ê bixwînin. Wê Ando ketiye, Ando jî gudariya temeşa bernameyê me dike, dibêje Xanê tevî îlo we distira hanê na erê Ando hinek dereng dibekî ketî Na, na tev îlo ne ne Tevî îlo te stira negotin ne qe? Na, na. Em derdiketin, me tevî kesekî kilam negotine. E, yanê Komitê tê tev Nadirê Efû. Lê êsa konsertê de hûn tevayî kilam gotiye. Bê lê em bûn êdî kê bû bê. Kê bû? Em got min got ev Mişa me navê kiribû Mişa Pavarotti. Belê e. Îlo bû paşê ev keçika file bû Liana Liana Papasyan Heynese. Huwa Hadîs Çangîz ev hundirmendê me yî Ezîz e dinivîse Leylê Leyla min bernama we serkevtî û ser xêrê be spas gelek birê Cî Kinyaz Mîrzoyev dinivîse êvarê baş spas Kinyaz Mîrzoyev kurê Kinyazê Îbragîm û ev ke Mîrzoyev e erê wezîrê wezîrê a wezîrê wezîrê Kinyaz dinivîse Mîrzoyev dinivîse êvar baş xwişka me Delal ez xîratina mêvanê we dikim yanî wezîr kurê Kinyazê Mîrzoyev e tu zanî ev karmendê me yê nav û deng û profesorê me xanî. Ser çava ser çava tamam re silavê min tamam tamam. Mîranê okê tu mîranê okê xanê. Hez dikim qedrê timama zanim ça dibêje dijminê min yek jî tune ye yek erê. Xwedê neke. Ça dibêje vira perçe dibe divê kê hez dikim û kê hez nakim ez merîkê hame. Be merî nikare hemî hez ke erê. Mîranê okê tu mîranê okê rind nas dikî wênekêşê me ye mîranê okê. Leylî silavê Xwişka Leylî silavê me bide mamosta me hêja xana zezê re erê saet xweş erê. Ando çildergûşê dîsa dinivîse ça giliyê tilbîsê bike. Ando me êdî giliyê tilbîsê kir jî. Leylê nayê heqa ez giliyê tilbîsê bikim. A bêje xwişka xwe da. Alê tu dixwazî were ser jî batayê kêlekê biya me bikira. Dervê dûr ve xweş e. Dervê Serhedî dinivîse gelo me em dikarin navnîşana ocaxa xana xanê xanimê parve kin. Tu tê gihîştî çi? Gelo divê em dikarin navnîşanê te yanî ya ocaxa xana xana zezê parve kin. Navnîşanê te tu kî derê dimînî çi dikî ev dikarin em parve kin. Yanî binivîse. Erê? Wana re lazim e ser Cemal Uluç dinivîse. Cemal Uluç dinivîse bi xêr hatine kê jî me re dinivîse jî Xwedê saetê bide wana ji Amedê kek devrê zû zû dive merî nikare divê ji Amedê Erdnîgariya erdhejê ji we re silav û rêz. De em binêre ji wê erdhejê re jî te re silava dişînin erê. Korayê, korayê alê me de. Miletê wira re. Korayê dîsa ez dibêjim ku ne min ê got. Dîsa diwekilînim. Wekî me re xirab kesek tune ye. Bira tenê me re yek xirabiyê nekin. Eva ez dixwazim. Erê. Andoy Çildergûşî dîsa dinivîse ca carekî warê Tilbîsê xanê divê carekî warê Tilbîsê te teglîfî Tilbîsê dike Ando. Ya min dawet dike ez bêm. Dawet dike ez ê bêm. Ronî Xudayan dinivîse dayika min şîrin in tu me re rûmetî. Dayika min e. Neviyê min e, neviyê min kurê min Ziyayê ye. Erê wey Xwedê lê xwe ke. Elî Avşar dinivîse xwişka xanê tu me Kurda re rûmetî. Elî Avşar Avşar dinivîse xwişka xanê min xan tu me Kurda re rûmetî. Xwedê saetê bidê da Xwedê saetê bide wî jî bide te jî erê. Leyla Badoyan dinivîse êvarbaş xwişkên delal êvar ava jî bira xweş be. Elî Osman Îldirîm dinivîse Muhebeta wê pir xweş e, silavên germ. Yanî tu xweş xeber xwe zarxweşî xanê can dibêje. Elî Osman Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê bi xêr hatî mêvanê me ye hêja xana Zezê. Serçav in, serçav in. Spas gelek birê wezîr. Têrêza Safarova, Têrêza Safarova dinivîse vara silavên germ, silavên germ Spas gelek tê xwişka Têrêza erê Cemel Ulu dinivîse êvar baş. Zêmenin hûn. Cemal Uluç dinivîse êvar baş xwişkên delal hêja spas keko êvara va jî xweş e. Helbestana me ya nazik Karîna Osoyan dinivîse way siheta va xweş be siheta te jî xweş be xwişka Karînê siheta te jî. Karê can ser çavê. Alî Avşar dîsa dinivîse îro yanî hema esa bernameyê dane hema me temaşa dike Xwedê saetê bidê da mala wî ava dengê xana zezê ez hez dikim. Xanê dengê te hez dikim tu gerkê stranekî me re bêjî hema malekî ez navêjim erê. Hema malekî malekî. Mehmet Çakmak ew jî timî temaşevanê me yî gelek êgin e êvar baş. Wa sihet xweş be, dengî dilê we jî sax be, weşan xweş, silav û rêz, silav û rêzê me jî her heye kek Mehmed ra. Eger dîsa berhem hene em ê Seyrana Celal dinivîse hunermende hêja hinekî ji bo konserê xwe gava Kurdistanê derbas derbas me re bêje hinekî Kurdistanê derbas dibû digot van derexa van konserta bêje te derexa yekî got eger dîsa Got te de min got em çûne wê derê de ew kê nava mîlîtêra de me em derketin wira me kilam gotin gele gele em germ hildan yanê du rex hatine cem hev rexê PKK û rexê Telebanî wira me giyande hev da te fam kir ew Xwazila niha jî ev tişt isa bên bigihîjine hev yek yekîtiyê çêkin. Bikin û êzdîxane jî ça dibêje qîmet û qewm bidinê da. Ez ê temama we lev bînim. Bira bira yekîtî hebe xanê cana eva bona me jî bona heme jî baş e erê. Dîsa Mîranê dîsa ev wênekêşê me siheta te xweş birê Mîran dinivîse. Dîsa gote te min gele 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 min saqa xizmet kiriye yekê nekiriye Kurdistanê re. Tê qîmet kirin xanê cana. Tê qîmet kirin. Te nebêje. Me re bikirana wê çi biya? Dikin dikin xanê cana. Jê dikir dida wana da. Dikin ne hemî xanê nikarî bêjî. Mîranê okê dinivîse silav û rêz xwişka Leylê te hunermenda me hêja pîra me hêja xwişka xana zezê re siheta te xweş birê Mîran. Sevgî Yilmaz dinivîse hevala Leyla tu her hebî ji bo we bername xweş binê bername me xweşa temaşevanê me hatiye. Sevgî Yilmaz dîsa dinivîse em strana stranê kî bixwazin hunermenda hêja silav û rê stranê te dixwazin xanê can stranê te dixwazin ema stranekê ji te dixwazin yanî helbet êdî tune nin peyem kê jî peyem Were delalo, were delalo, lo, lo, delalo, lo, delalo, were delalo, were delalo, lo, lo, delalo, delalo, li min siyaro, were delalo, delalo, kekê beşo siyarê sorgula siyara çima siyar bû milê xwe li bakê Ayşe qelenê destê xwe tivingê da rastke Ade divê gasî komeka hevalê dostê xal û xarce bav û biraziya ke a çawa nava qeleçê divê rakir dijmina wê Ade divê bav û Gulistanê divê bike bilezîne xwe dêreka mîrata Êzdîxanê re bigihîne. Canê canê. Alo, were delalo, lo, lo, delalo, lo, delalo ya. Delalo tu xweş mêrê ya. Canê canê sihet xweş sihet xweş dengî dinê be sihet xweş mala te ava xanê can erê binêre dinivîse silav ji Kurdistana Stenbolê heylo te re dişînin Zekî Altunboga dinivîse Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê dinivîse canê canê xanê siheta te xweş siheta te xweş te rastî jî kêfa me emekê wa mezin e ando dinivîse çaxê emekê te mezin e rastî jî xanê û rastî jî tê qebûl kirin ez zanim hinekî dilê te maye ew kilê milet te hez dike milet emekê te dişêkirîne û milet yanî qedrê û qîmetê rêzê dide te Elî Osman Yildirim dinivîse her bijî dibêje her bijî. Her bijî Ronî Xudan dîsa saet xweş. Heta neviyê te jî kêfa neviyê te jî hat xanê te hergê malekê dayikê re jî dayikê jî bernama me êdî em ser saet nîveke em bernamê danin xanê saet nîveke em xeber didin rastî erê saet nîveke em bernamê danin rastî jî isa derbas bû nema bernama me gelek têr û tijî bû gelek xweş bû gelek bîranîn gelek mêrê yanî mirovê çê me anîne bîra xwe. Zanî xanê em mirovê çê emekê kê rastî jî emekê kê hebîye yanî wê xweykirina çand û ol û ziman ziman de û milet me de welatê me gelek me îro anî bîra xwe. Bira dîsa dibêjim. Lêkirinê herfê zêrîn temam qewl beytê me de dîroka me çanda me temam hatiye lêkirinê de. Î ça dibêje wê heta mirinê ha hebe miletê me jî wê ha ser bilind bin bi saya serê we şêr keçika xortê me qîzê me dayikê me hestê me çavê temama û ez bejna xwe ber temama datînim ditewînim ew ça dibêje çûne cangoriyê me çûne şehîd ketin dibêjin ramê de hin yê aliyê Qarabaxê ez dixwazim bînme bîra xwe Ermenistanê gele êziyê me wira serê xwe danîn isa jî yalê Şengalê hemik aliyê Gurcistanê jî bira yek payê xwe nede axtê şerê Gurca û ewka çêbû tê bîra te de çiqa êziyê me birine eskeriyê de rast e ne rast e bêje hemû ciya em timam problem bûn me pê xûna xwe ev jiyana xwe qezanç kiriye em tu dewletekî de rehet nebûne heta me xûna xwe nedaye wana de rast im ne rast im. Rastî saet xweş xwişka xanê dîsa ez carekî jî dibêjim temaşevanê hêja mêvana min e îro hunermend dengbêj Xana Zezê bû. Xana me gul dide, geş dibe yanî emrê dirêj mala te ava saet qewat xanê milet te hez dike em te hez dikin yanî û spas gelek îro tu bûyî mêvanê bernama me û temaşevanê me re jî ez saxî û silametiyê dixwazim heta bernameke din bimînin xweşî û silametiyê de. Xatirê we. Spas dîsa carekî.